Dilê Mesîh îro gelek dişewitê û ji hezarsalan de jî hîna û hîn dişewitê. Bi mirovên yên şaş bûne, belav bûne mîna berxê bê şivan. Îro Mesîh gelek heşte dike û dilê wî jî bi te dişewitê. Hat xwîna xwe ji ber te ve da, were dilê xwe ji re veke ji bo derbasî dilê te bibe. Destpêk ez dixwazim pênc peyv şeş peyv in ez dixwazim bi zimanê Kurdî ji te re heval bidim û dû re jî em ê wateyê wê bi zimanê Erebî û Almanî jî bixwînin bi hev re û ji bo em derbasî çêrokê bibin em zanibin wateyê vê peyvina çi ne. Peyva sifteh Knechten, Kenais el-Yehûd, Mecami el-Yehûd, Synagogen des Juden, Mizgîniya, Bibuşaret, Verkündete, Padişahiya, Die Auferstehung, das Reiches, Qiyam el-Memleke, Daxil, el-Hasad, Ernte, Pêla, el-Ummal ew el-Hasadûn, Arbeiter, Lava, Is'al, Itlub, Bitten. Niha jî em ê derbasî çîrokê bibin bi hev re bixwînin ji Încîl Mete beşa 9 û ji reqemê 35 de. Îsa li hemû bajar û gundan digeriya, di kinîştên wan de hîn dikir, mizgîniya padîşahiya dida û hemû êş û nexweşî qenc dikirin. Gava wî elalet dîtin, dilê wî bi wan şewitî, çimkî ew mîna miyên bê şivan in, şaş bûye û belav bûye bûn. Hingî wî şagirtên xwe re got, Dexil gelek e, lê pêla hindik in. Loma lava ji Xwedanê dexlê bikin, da ku ji bo dexla xwe pêlayan bişîne. Niha jî ez dixwazim bi we re ayet ayet bixwînim ji bo em baş fêm bikin Xwedan çi dibêje li vir. Îsa li hemû bajar û gundan digeriya, di kenîştên wan de hîn dikir. Mesîh li nav hemû bajar û gundan digeriya û di kenîştên wan de jî çi dikir? Mizgîniya Xwedan dida wan, mizgîniya padîşahiya ezmana didan wan. Em ê niha ê dû re bixwînin em ê hîn zanibin mizgîniya padîşahiya dida. Di vir de dibe em baş zanibin peyva padîşahî yanî memleketa Xwedan li ezman. Ew dida kê? Dida yê cûh, miletê cûh li wir kom dibî. Ew mizgîniya dida wan. Çawa dida wan? Dû re em ê bixwînin em dibînin û hemû êş û nexweşî qenc dikirin. Li vir em dibînin çawa Mesîh padîşahiya Xwedan nav milet belav dikir, êş û nexweşî qenc dikirin, gelek şer hebû di dilê wan de wî ew rizgar dikirin wek mirovê di cunahî. Mesîh dû re telîm dida wan.